Rondik hatin barandin û şemalk hatin vêxistin ji bo pênc kesên hatine kuştin û 18 birîndarên di teqekirinekê de li yaneyeka şevê li navçeya Colorado Springs li wîlayeta Colorado. Polîsan tawanbarê 22 salî girtiye û li gora dadgehê ew bi kuştin û neheziyê tawanbar e. Dadwerê Giştiyê Herêma Colorado Springs li dijî tawanên ser binemayê neheziyê axift. Her kesek ne xem e nasnameya wî çi be, lê maf heye ji tirsandin û ziyana giyanî parastî be û ji kiryarên belavekirina tirsê di civakên taybet de. Sabrina Austin dibêje kurê wê Daniel bi destê wî çekdarî hat kuştin. It's just a nightmare that you can't wake up Ev e from. kabûsek e, tu nikarî jê hişyar bî. Ez berdewam dibêjim ev e xeletiyek e û kurê min sax e. Karbidestan pesna nobedarên yaneyê dan ewên ku şiyan çekdarî rawestînin heta pitir kesan nekujit. While the suspect was inside of the club, Li dema ku berguman di yaneyê de bû du kesên wêrek berhengarî wî bûn û şer digel wî kirin û şiyan wî rawestînin heta xelkê dî nekuje. Joshua Thurman sema dikir dema çekdar ketî nav yaneyê, ewî şiya xwe veşêrit. All I can think about is everything, my life. Ez hizra xwe di her tiştî de dikim, jiyana min, hemû tişt, hevalên min, malbata min û ew kesên ku ji wan hez dikim, ez hatibûm vir da ku roja dayikbûna xwe pîroz bikim. Di heman demî de endamên civaka hevregezxwazan xemgîn û tûre ne. Ev peyama ji bo wan kesan e. Ez behsa wan kesan dikim ku bi berdewamî dijî civaka hevregezxwazan tundî û tujiyê dikin. Em ê çavdêriya wan bikin û em ê rê nedin ku ev yek dubare bibe. Liya Ciney ku muzîkjena yaneyê ye çend hevalên wê jiyana xwe ji dest dan û daxwaza piştevaniyê bo civaka xwe kir. Colorado Springs isn't Colorado Springs ne hinde mezin e ku dema tiştên wisa derdikevin holê mirov bikare dijî wan raweste. Ji ber vê yekê guherîna vê carê û bo ku gelek xelk piştgiriya xwe nîşan didin û rabûna ser xwe û diyarkirina hestên wan bi xwe bi rastî serbilindî ye. Karvedana Koçka Spî jî bi vê gotinê ye ku divêt Amerîkî neheziyê red bikin. Raporta Laurel Bowman, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.